Pajo deşt e. Kî dixwînî, kî dinivêsî, kî ev wijdan tevnê eşqa dewletbûnê ji dil dirêsî. Pajo deşt e. Kî ye berjewendiya xwe kêmtir bivêtin ji ya gel û milet? Kî ye rastgo xwe heta elhoyên şoreşa bi direwa li ser dilê me bûne elet? Paj û deşt e. Kî ye mirîdê rêbazê li şaxa? Kî ye li bîra wî ku me yê bi xwînê av dayîn gulên mêrgan û baxa? Şinî ez tê gehiştim, şoreşê di me nebû ji navbirina derebegayetiyê bûn. Tenê me diviya em jî bibîn beg, bibîn axa. Pajo deşt e. Gelî hakim û dewlemendara min hêvî û rica ji we heye. Xelkê heja li gund û şara xelkê we ye. Desta ji berjewendiyê xwe berden guhê melek rêzbûna we ye. Hêdî pajo çi de'we ye. Giran pajo ne hewce ye. Hêdî pajo çi de'we ye. Pajo deşt e. Kî ye mirov mirovekê bi eşqa axê bimirî? Kî ye xudanê sozên mirovayetî ya bo pîçeka soz û peymana digirî? Erê ma me tiştek maye li vî welatî pare nekirî. Pajo deşt e kursîk ya li dîv kimaxa Seyday çêkirî. Zor kesekê şaraza ye çunku dersa direwê û duriyatiyê ya ji ber kirî. Hizira wî de reş her reş e. Xêzanên şehîda reşê dixwe pêçayî. Wî jî ji qehra simbêl û ser yê reş kirî. Pajo deşt e. Bextê Xwedê maf ne edalet e li kîrê heye. Zarokê feqîra li çepera dîsk û dasê biyaniya qonaxa kurêt we ye. Gava serêkê şevê şa nexweşxanê Ewropa mala we ye. Hêdî pajo çi de'we ye. Giran pajo ne hewce ye. Hêdî pajo çi de'we ye. Pajo Deşt e. Kî ye dê van dirûşma kete kiryar? Pêşmerge qehreman in, lê mûçê wan pê xweş nabe jîn û jiyar. Xêzanên şehîda di bin sûpasiya ve fetisîn û hêşta hindek ji wan a di birsî û kirê dar. Paj û deşt e. Van dirûşma hindek dirûşm divên da pê bijîn sal. Genc dînemoyê guhorînan e, lê zor bey wan li kafiyê rûniştîne bêkes û şo'l û betal. Jin nîva civakî ye, her êkî çendekê dihenj bilî yên mal, pajo, deşt e. Piştî hişikbûna tîtina Silêmaniyê, rizîna hinara Helebçe, tirî û sêva Duhokiya jî hate pal. Şaristaniyet nema, şînwar çol, ew ê diman jî yê dibûyne cihê mexela pezî xal, paj û deşt e. Bes bêjne min çi cêwazî di navbera wî de heye yê enfal kirîn û yê evro jî dermanên ikspayîr kirî enfal. Vê helbestê bo kê dixwînim, bo kê dibêjim? Bo desthilata ker yan jî miletê kûre û lal, paj û deşt e. Hêdî paj û hey ez benî Kurdistana min cinete. Giran paj û hey rî tenî. Ev axeya bi qîmet e. Şerm û eybe tu dikenî ne te ma qîmet ne hirmet e. Hêdî pajo giran pajo Kurdistana min zînet e. Hêdî pajo çi de'we ye. Giran pajo ne hewce ye. Pajo deşt e. Kî dixwînî, kî dinivêsî.